Doktor Ferîd Sadûn, şîrovekarê siyasî û akademîsyenê Kurd ji Şamê li gel min e. Doktor tu bi xêr hatî li Şamê berî niha fermandarê Hesedê Mezlûm Ebdî û şandeke Kurdî li Şamê bûn. Şam amade ye doktor ne navendiyê gotûbêj bike, ne navendiyê qebûl bike ku ji bo Kurdan gelekî girîng e. Êvar baş bi rastî tiştekî geşbîniyê çi dike hetanê ana danûstandinê di navbera HSD û Rêveberiya Şamê de ya Desteya Tehrîrê Şam berdewam in. Yani hetanî roja îro ev hevdîtin û ev civînê ki navbera wan de tên derxistin nehatine birîn. Ji ber wilo jî em geşbînin ki wê dawî kir yani ev hevdîtinên hanê wê bikin encam da. Hetanî anaka deva ki tê xuyanî kirin li gor daxuyaniyên hikûmeta Şamê jî yani wana çi tiştekî girêdayî bû bine navendiyê de red dikirin. Yani nedixwestin ki tişteke bê girêdan weke rêkeftinekê ki bê avakirin li ser navendiyekê di Sûriyê de. Wa dixwest di Sûriyê navendî bê û her tişt di bin kontrola wa de bû û di destê wa de bû di bin desthilata wana de bû. Belê. Lê ev tiştî ji wana re neçû serî. Yani piştî van qende danûstandina û piştî serdana Amerîka û danûstandinê wana yê bi Tirkiyê re û bi dewletên Kendava Erebî de yanî ev ya jî hetanê ana ku hat xuyanê kirin gewê bi tena xwe nikaribin Sûriyê birêve bibin û ji ber wilo jî xwe neçar dîtin gê bigên rêkeftinekê bi HSDê re. Nemaze Rohilat û Bakurên Sûriyê deverên li bin kontrola HSDê de ne yanî devereke gelekî giring e ji Sûriyê re dema ku gibanar li hev hatin çênebe yanî rewşa aboriyê de tê xwarê, rewşa siyasî tê xwarê, leşkerî, ewlehî evana giş girêdayî ne. Bi lihevhatineke bi HSD re. HSD weke hêzeke sereke ye di Sûriyê de û demekê de jî yanî hêza HSD bi xwe jî belkî xurtir û giringtir be ji hêza desteya Tehrîrê Şam. Ji ber wilo jî yanî ewana xwe neçar dibînin hin bi hin îca wek em bêjin yanî dadkevin ji wê israra wan a li ser navendiya Sûriyê anaka Eşkere kirin yanî ser zimanê Serokê Sûriyê gê ewaya wê qebûl bike bi taybetmendiyeke ji deverên Kurdî re, bi taybetmendiyeke ji Hesedê re. Ev hevdîtina dawî jî çêbû xalên bendên wisa hatin danîn devkî li ser kirin li hevdû kirin tê de yanî nêzîk wê komîtê wana li hevdû rûne ji bo ge bibe xal û bendên riskî. Yanî tiştên ku Kurdan diktor tiştên ku Kurdan di 10 salên 11 salên dawî de li Rojavayê Kurdistanê li Bakurê Rojhilatê Sûriyê ava kirin ji wan re ma yanî. Deng, deng hat birîn. Doktor yanî di van salên dawî de çi piştî yanî di dema Esed de di van 10 12 salên dawî de tiştên ku Kurdan li Bakurê Rojhilatê Sûriyê li Rojavayê Kurdistanê ava kirin çi di warê perwerdeyê de çi di warê eskerî de çi di warê aborî de yanî rêveberiyek statûyek li wê derê ava kirin. Hikûmeta Sûriyê wê neçar be qebûl bike wê statûyê bipejirîne? Pirsgirêkek di deng de heye, dengê te hat birîn bes wek yanî ez têgihiştim ti pirsa te li ser perwerdeyê û li ser rêveberî û saziyên ê rêveberiya xweser hatine avakirin di van 10 salên çûyî de. Yani dawiya dawîkê de wek hevdîtinê gilbêdekê çê dibin û li daxuyaniyên wana yani eşkereyê yani pênaseyeke heye bi rengekî ya bi şêweyekî ji rêveberiyeke xwecihî bi ew nanavendiyeke îdarî di Sûriyê de. Ev dibin vî navê hanê de ji xwe wê pênaseyeke wê bi yani saziyên perwerda rêveberiyê bibin wê bi saziyên hemê xidmetguzarî bin, saziyên aborî bin, saziyên civakî bin wê pênasîneke bi wana bibe û Serokê Sûriyê bi xwe jî anî ser ziman bi ewaya amade ye ji bo tiştekî wisa û têke destûr bi xwe dijî yanî ne bes ne bes tenê girêkeftineke ser astake leşkerî di navbera wana Baş. HSD de çêdibe Yanî hetanê lihevatineke li ser hemê astên civakî, aborî, rewşenbîrî di navbera wana de çêdibe. Girîng e doktor. Wê navê El Erebiyê ji ser navê Sûrî re be gotina El Erebiyê? Zane li ser vê gotina hanê yanî wek me ji wana bihîst hetanê ana yanî wek dibêje lêgerek heye gi Sûriyê bi giştî navê navê gotin nemîne yanî komara Sûriyê belkî navê navê bi dewlet Sûriye jî yanî di va guhertina nava de erê ewana ne bê giringiya hanê û gelekî wilo riş din li ser ge navê Sûriyê bimîne El Cumhuriyet Erebiye Sûriyê yanî ewana. dikarin guhertinekê di nav de ji ber dibêjin ne bes navê Sûriye wê bê guhertin yanî girêketineke çê bibe heta navê hêzên leşkerî jî wê bê guhertin nav wana de yanî hêza hêza Qesedê bi xwe yanî navê na bê guhertin navê na nemîne Hesedê navekî di bê lêkirin weke yanî feyleq be firqe be navên dil tê wekaneka ke General Mezlûm Ebdê jî anî ser ziman hêza Qesedê bi xwe ji bilî gê wê endamên wê na tevlî artêşa Sûriyê bibe wê yanî wê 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 firqa ji wana bîne bi navê yekîniyên parastin yani yekîniyên antîteror yanî wê evaya bimîne di bin kontrola Kurda de û girêdayî bi yanî hemahengiyeke navbera wana û koalisyona navdewletî de her û şêweyekî fermî yanî wê wêna ji Wizareta Parastina Sûriyê re wê gelek çi bên guhertin lê ev gavê hanê yeko yeko tên avêtin yanî qonaxeke dirêj ji danûstandina û ji hevdîtina jêr dibe heta nikî bînin asta rêkeftineke dawî. Tiştekî din, behsa şanda Kurdî dike Mezlûm Ebdî, dibê di demeke nêzik de wê şanda Kurdî biçe Şamê. Çi agahiyên te li ser serdana şanda Kurdî hene diktor? Zane yani hetanî roja îro danûstandinên giçiye din bêhtirê wana danûstandinên leşkerî bûn ewlehî bûn. Ev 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 danûstandinên anê ev hevdîtinên anê nehatin birîn. Yani em karin bêjin yani têkiliyên wana pêwendiyên navbera Hesedê û hikûmeta Şamê de rojane hebûn ki hevdîtinê yekser tune bin danûstandinin diriyên dire hebûn navbera her du aliya de. Tiştekî tê xwestin yanî hûrguliyên van xal û bendê sereke hene. Ew hûrguliyên hanê divê bên geşekirin û danûstandin li ser wana çê bibe di navbera komîtên yanî komîtên taybetmendiyên leşkerî bin, ewlehî bin, aborî bin, civakî bin, ê perwerdê bin, ê giwê ji aliyê rêveberiya xweser ve bên damezrandin û ê ji aliyê hikûmeta Şamê ve bên damezrandin. Ev ya gava duyemîn e, ne gava yekemîn e. Gava yekemîn wê di navbera yanî serokatiya rêveberiyê û Hesedê û serokatiya Şamê de xal û bendê sereke û berfireh wê bên nivîsandin hûrguliyên wana yanî weke em bêjin îcar tefasîlên wana evaya wê bê nîqaşkirin di navbera va komîteyê tên avakirin. Tiştê wana girîng dibînin û di tiştekî weke bi lez divê bê çareserkirin. Leşkerî be. Xwazin beriya her tiştê yanî rewşa leşkerî bê çareser kirin, tevlêbûna HSD di artêşa Sûriyê de û Wizareta Parastina ew Bergeriya Sûriyê de piştre ji evê dê girêdayên bi Kurda de, bi mafê Kurda de, bi taybetmendiya deverên Kurda de gê serokê komarê xwe anî ser ziman got em qebûl dikin taybetmendiyeke deverên Kurdî hev. Ew aya ca wê girêdayî bi şanda Kurdî hevbeş be. Yani şanda Kurdî hevbeş a giş konferansê 26 Nîsanê derket gerek ew ya ji erkê wê nabe ew bibe berpirsyar dê danûstandinê li ser mafê Kurda li Sûriyê de. Gelekî spas. Zor spas Doktor Ferîd Sadûn, şîrovekarê siyasî û akademîsyen ji bajarê Şamê.